Bismillahirrahmanirrahim. Dema ku ez van partiyê siyasî ê layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst ê ilmanî ez rexne û eleştirî dikim, ez behsa taxûtîtiya wa dikim, xeletiya wa dikim û bi taybetî jî partiya goye dibe ya Kurda ye, Kurdê me xwe pê digirin hinek jê. Min dikine neyarê Kurdîtiyê. Dibe yanî tu neyarê Kurda yî. Na. Ê ez van partiyê bi navê goye Îslamî ne. Ev 100 sal in tu partî ê bi navê Îslamî ji vê meclisê ji vê dewletê vala nebûne. Ez wa jî rexne dikim. Hele wê diyanetê ez wê jî rexne dikim. Van alim û melayê ku bi dewleta layîq û demokrat ve girêdayîne bi va partiyê ve girêdayîne ez wan melayê jî rexne dikim. Ê nexwe îdî ez bûme neyarê Îslamî. Haşa. Yani tu wan malaya rexne bikê. Tu bê wela hûn bi dewletê ve girêdayîne bi va partiyê siyasî ve girêdayîne. Îdî tu bûyî neyarê Îslamî. Na. Ê naxwe dema ku ez vê partiya Kurda HDP jî ez rexne dikim. Ne ku ez neyarê Kurdîtiyê me. Ne ku ez bê zulm û neheqî li Kurda nehatiye kirin. Bila dawa heqê Kurda bikê. Kî dibê bila bibê. Bila dawa heqê Kurda bikê. Me negotiye bila dawa heqê Kurda neke. Ez dibê bila behsa komünîstî û sosyalîstiyê, layîqliqê û demokrasiyê neke. Bila nebe em ne namûsa ti kesî ne. Xistiye serê millet de jinê Kurda radibin rûdinin em ne namûsa ti kesî ne yê ku xwe pê girtine. Divê pîsîtiya ku zilam û zilam jî pevre bikin qûneka. Divê ew jî heq e. Ez vê rexne dikim. Ma îro yekî gotê kevê trafîqê de herê deverekê li ereba xwe siwar bibê herê derekê. Û di rê de quralê trafîqê newênê cih. Ez bê wela tu çima lampa sor nasekinê? Çima tu sinyala xwe pê nayêxê û tu nadê pêşiya erebê? Çima tu di şerîta xwe de nameşê? Çima tu radarê dîqet nakê? Ma negot ez bê neçe li ereba xwe siwar nebe najo. Bajo, here gezmaxê, here ticaretê, here devera lê belê quralê trafîqê bêne cih. Bi qasî ku behsa komünîstî û sosyalîstiyê dikin, behsa heqê Kurda nakin, dawa heqê Kurda tenê bikin. Bi qasî ku behsa heqê qûneka dikin, behsa heqê Kurda nakin. Ji xwe zafê wa siyasetmedara bi Kurdî jî nizanin. Xwe hînî Kurdî nakin. Xwe bielmên ne Kurdî. Dawa mafê Kurda bikin ser çawa, lê behsa heqê qûneka û bêwelam ne namûsa ti kesî na û dev nabêjin Îslamê behsa layîqliqê û demokrasiyê, komünîstî û sosyalîstiyê nekin. Ez vê dibêjim.